Cigerê bajarê Amêdê êdin Eydê erdnigariya mintîqeya Amêdê Jora bazirganên Amêdê ev demek dirêj bû ku xebata tescîlkirina nîşaneya erdnigariya cigerê dikir. Berê niha jî 42 xwarinên cûreyên Amêdê nîşane girtibûn. Xebata nîşaneya erdnigarî ji bo kezebê jî bi encam bû. Vê yekê jî jora bazirganên Amêdê bi merasîmek li welatiyan eşkere kir. Di çalakiya nasandinê de 21 mîtro tableya mangalê hatin amadekirin û nêzîkê tonek xwarina bi navê ciger li ser agirê hat çêkirin. Eyma mazonike outa çî werdiş hemme çî zengin hemme çî weşo. Ma tabi outa mavon ünü noni pêr û taravêjiyaw. Ma semede ay mayav çalışma başlatmış ki. 2020 vakti 2020. Ma başlatmış ki ama va outa çi vecinosa ma ayno teşkileyim bigiri. Hayni ki çevresi hiç hep teşkil magrut. Euro dahabzi ما دهب نگرد آیز سمت ما زاویه نمی‌گرد شما جانی همه جات خال بن وون آی وون جگر ایما و آی وون جگر ایما ما نگره کدنا ما و جگر کبابی دیار بکو Di nasandina xwarina kezebte parlamenterên Amêdê nûnerên dezgeh û saziyên sivîl jî amade bûn. Siyasetmedar jî tînin ziman ku erdnigariya Mezopotamyayê ji aliyê çandin û xwedîkirina ajalan ve gelek dewlemend e. Cûreyên xwarinê jî zêde ne. Mafê bajarê Amêdê hebû ku xwarinên wî bên tescîlkirin. Xebat hatin kirin ji ber ku em dixwazin evî bajarî bi ewkê xwe bi dewlemendiya xwe ji her alî de ger ji çandê ger ji xwarinê ger jî ji hinek mehsulê ku di vir de hatine ji serê ser de ji serê ser de ku di vir de hatine çêbûne û mezin bûne hatine vê derê gelek giring e. Ev îro ku her du mehsul her du ew xwarin tê tescîlkirin bi vî dibe 48 xwarin ku ew sendine nişan sendine ku bi vê nîşanê jî Ewropê de wê bê zanîn di qeyda de di ewkê de wê bê zanin ku Diyarbekir mala xwarinê lezîz û bi ekil bi tam û bi ekil ji ber wî em îro Em dikarin êdî bêjin ku ciger Eydê Diyarbekir'e. ciger ji xwe aydê Diyarbekir'e ja nayê gotin ku van bajarê din û kesî din nikare xwarinê em bêjin cigera çêke û bixwe. Ew jî belê serserê me serçavê me ew jî wê bixwin ew jî wê zanî çê bikin û ew jî wê bifroşin ew bikin lê meriv heq bê gerek bê teslîm bikin. Li ser her dezgehê de hostiyek hebû û bi baldarî şîşên ciger li ser agirê pijandin û di nava nanê sêlê de îkramê beşdarvanan kirin. Li gorî hosteyan jî xweşbûn û ji aliyê temê ve cigera Amêdê ji ber ava bajêr cêrandina pez û berxaye. Ciger tamekî xweş e ew heywanê ew berxê ava Dîcle û Firatê vexwe ne mimkün e her tiştî wê xweş bibe lezzetlî bibe. Hêjayî gotinê ku li bajarê Amêdê dora sê sit xwaringeha cigerê hene. Di rojê de 5 ton ciger tên firotin. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.